Em dibêjin Rêber Apo yanî neheqiyeke pir mezin lê bû û heta niha jî te dî ew gênciya xwe û ew ciwaniya xwe gişkî di bin mabêna çar dîwara de gişkê ew kir ji bo me. Em jî gerez hîro xwedin li xêl wî derkevin û em çiqasê jî bikin em derheqê wî nikanin, em nikanin tiştekî bikin ama em e berxwedaniyakê bikin û em berxwedaniyê jî dikin ezatan. Em dibêjin ji bo Rêber Apo yanî heta niha dewleta Tirkiyê ti gav pêş de neavitine. Ji ber avitina xwe jî li gorî xwe dike. Yanî Serok Apo jî yanî wer qasa şert û şurûtê wî jî şert û şurûtê Serok Apo yanî encamê xwe hene ne bîna êwana desthilatdarî ye. Bes e jê re heta niha serokê me di ortê her çar dîwaran de serokê me gavê xwe pêş de davêje bes hema Erdogan gavê xwe pêş de navêje bes em heta niha em dixwazin serokê me di nêv me de be 28 sal bû kete 28 sala ku va serokê me di nêv ortê her çar dîwaran de em dixwazin nêv xwe de bibînin. Serok Apo dinya rakire ser piyan, Serok Apo gelê Kurd rakire ser piyan, Serok Apo proja netewî bi xwe re îlan kir û çêkir. Lazim e em jî reşkirinê li ser Serok Apo û ji li xeyrî xwe û li Kurdan nekin. Em destê xwe destê hev kin, em aştî û aramiyê pêk bînin û em zarokê me hane ku 24 saetan li çiyayê azad ber xwe didin, serê xwe didine ser tehtan, bê xwarin, bê av, bê hebûn, bê tinebûn derbas dikin, ew jî dîsa pêvajoyê hane ku Serok Apo dest pê kirî. Em jî hîro vê peyamê dişînine Serok Apo, em Serok Apo di nêv xwe de azad bikin.